Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Belê em îro jî Mem û Zînê dixwînin. Mijara me hê eynî mijar e. Em di beşa 44 de ne. Mem çûye zêndanê xitaba wî digel Zînê dewam diket yanî bi Zînê re taxivet û Ehmedê Xanî vê axaftina wî holê tîne ziman. Bêje ez bêje ez xwar û zelîl û xakî sar im. Ev renge daîf û dil fîkar im. Perwane me ten me daye agir, Sohtî me bi batin û bi zahir. Nîlûfer e dil tu avî tabî, Ten şibhê ketan tu mahî tabî. Ger ten birizit weya bibit xerq, Wer dil bibit tin di behrê xem xerq. Bije ez xwar im, zelîl im, xakî sar im, ji axê me, ev renge zeîf im, ez yanî bi vî şeklê he zeîf û dîlfîkar yanî dilmecrûh, dilşikestî me, dilê min birîndar e. Ez perwane me, ev mêşkal dora rojê dora findê diçit û tê xwe dişewitîne nîne, ew perwane dibin pelpelîstanek. Ten min daye agir, ez xwe tavêjim agirî de, min tenê xwe, canê xwe daye agirî, sohtî me bi batin û bi zahir, yanî ji dervey û mal de jî ez temamen şewitî me agirî girtiye min. Nîlofer e dil tu avî tabî, dilê min biye nîlofer çîkek dike, dibêjine nîlofer sibeha bi tavê re derdikeve, berê xwe dide tavê, heta tav diçe xwara xwe dê hevdu. Bêje tu avî tabî tu rojî ez ew çîçeka nolîfer im, ten şubhê kitan tu mahî tabî. Ez wekî kitanê me tu mahî tabî. Kitan jî vêca dîsa darik kebarke ew darik vêca bêje tu mahî tabî yanî tu rojî. Ew tav dide wê kitanê dişewitîne xira diket. Ji vê kitanê jî ev kitana niho xel werdigirin jê tê çêkirin wek em bêjî tiştî welê ye. Ger ten birizit we ya bibit xerq. Eger ev canê min birizit a nexwe kun bibit, kun û kunî lê bi derkevin, wer dil bibitin di behrê xem xerq. Eger dilê min bikeve behra eşq û vînê de xerq bibe yanî winda bibe, noq bibe, biçe, heqê min e. Edl e, zulmê nîne, xasiyetê agirî evîn e. Ev heqê min e wel min bê, ez şikayetê ji halê xwe nakim. Ev edalet e û ne zulm e jî. Xasiyetê agirî evîn e yanî agir evînê dixwazit, vînê dixwaze, eşqê dixwazit. Bije dibêje eger ev çala eger çi zîde kûr e ema ji edaletê ne dûr e. Ev çala el tê de erê kûr e. Mîr Azad bêt me tê de feqet edalet welê dixwaze. Ev ne ji edaletê dûr e, ev heqê min e. Sofî me û esewme'e nişînim, xweş talibê nûrê rûyê zîn im. Bijî ez sofî me. Ez bîme sofî, ez ji wê eşqa mecazî derbas bîme. Ev sewme'e cihê îbadetê nesara ye, cihê îbadetê felaha em bibêjîn. Ez di wê sewme'ê de rûniştî me. Xweş talibê nûrê rûyê zîn im. Ez teleba nûriha rohnayiya di rûyê zînê de dikim. Heke yanî ji zînê bi xwe derbas bîme ez. Hasil qewimî meqamê mûtû ber mûcibê qeble en temûtû. Yanî hasil ji min re meqamê mûtû hasil bî. Mûtû qeble en temûtû. Yanî ev em bêjîn Min neqdê dil û can bi fenaê Da weqtê lîqaê bi te hey bin di beqaê Min neqdê dil û can bi fenaê bi selem da. Ev diçe ser wê qasê. Yanî hêj Sofî lazim e xwe bimirînin. Bimirînin, ji nefsa xwe derbas bibin heta ku bigihê nemirinê. Yanî heta bigihin meqamê beqayê. Lê bije ew dibêje ez hê enemirîm, ez hasilê vî meqamî bîm hê ez nemirîm ez giham vî meqamî. Tezkiyeyê nefsî bû mukemmel. Tasfiye ê qelbî bû muhasal tezkiya nefsa min yanî em bêjî nefsa min paqijkirin nefsa min mukemmel bî qelbê min jî ruhnî bî bî muhasal ruhniya qelbê min hasil bî. Ayîne ê ruhî bû mucella eynika ruhê min artiq mucella ye paqij e nefs û dil û can bi hev musaffa nefsa min cilê min canê min hemî paqij bîn. Ew mu'tekifê di dewrê çalê, hêja negihiştî dewrê salê. Ew mu'tekif behsa xwe dike, te dî îtîkaf heye, însan 40 10 rojê paşê Remezanê de di mizgeftê dikevin îtîkaf. Bêji dewra çalê de, hêj negihiştî dewrê salê, hê sala min ser de nehatî. Belkî ne 40 û ne erbeînek, zanna di dilê wî bû yeqînek, yanî hê 40 û erbeîn jî ser de nehatî. Hê yanî te dî sofî 40 roja dikevin riyazatê yê seyr û sulûkê bikin. Zanna di dilê wî bû yeqînek, hê ez negahîm vê derecê, zanna dilê min bû yeqîn, yanî ez gaham meqamik ku xel sala û belkî zemana ancax bigihin wî meqamî. Meşhûdî bûyîn li qelbê enwar Meşhûdî bûyîn li qelbî enwar Qelbê min dibêjin nûr lê derketin Mekşûf bûyîn li ber wî esrar Sir li ber min derketin ji derve yanî sirrên tişta jî ez pê artiq ez bîm sofî ez giham derecekî keşfa tişta li ber min vebî. Ayîneyê dil we bi museyqel, sûret we bi me'nayê mubedel. Ayîna dilê min ewqa ruhnî bî, museyqel hat celandin, sûret we bi me'neyê mubedel, sûret hat guhurtin bi me'nayê. Yanî ev suwarî tişt bîra min çûn êdî. Ew heykelê metleba mecazî bû mel'ebê tiflê eşqî bazî. Ev heykela min a ku ez mem im, me heykelek heye, cusekê me heye. Eşqa heqîqî keyfa henekê xwe lê kir. Wey bî eşqa heqîqî bî zarok jê re ale bî mel'eb xwe pê bilehîzin. Ev mumkin ma sîwa seraser fîlcumle ji bo wî bûne manzar. Ev mumkin te dî ji xeynî zatê kibriya her tişt mumkin e hadis e. Ev mumkin û ma sîwa ê mumkinata hemî seraser hemî bû manzar bû manzar yanî fî kulî şeyin en lehu ayetun tedullu ala ennehu wahidun yanî hêdî nêrê çi zîna xwe te re dibîne. Yanî zîn hêdî ji wî re bî hubbik heqîqî bî muhabbetik heqîqî. Heta dibêje ev dar û ber û dewab û însan, ev maden û ev nebat û heywan, ev dar, ev ber, ev nebat, ev yanî însan, ev maden, ev nebat, giya û darik, heywan herçî ku bi dil wî lê nazar kir Her çî bi xiyalî lê guzer kir. Heçî fetkirî çi tiştî. Xiyala xwe bi ser çi tiştî re derbas dikir, guzer û derbaskirin e. Her yek di noma ji bo wî zînek meşhûdê ji her yekê yeqînek. Hema fetkirî çi ji xwe re zîn tê de didît. Lewra ji her yek jê re yeqînîk çêdibî yanî zatê Xwedê tê de didît. Ew yanî hêdî giha meqamê wehdetê li wicûdê, goya bi xwe ew resednişîn bû, ew çalê ji bo wî dûrî bîn bû, ew xwe bî wek resednişîn wek dêrbînîk ber çavê wî bit, Ew çal ji bo wî bû dêrîbîn. Yanî resedbîn û resedbîn û dêrîbîn wek hev in. Yanî hêdî fekê çi zatê Xuda tê de dît. Hêdî muhebeta wî bî muhebeta heqîqî, bî muhebeta îlahî, bî eşqa îlahî. Ev eşqa mecazî jê derbas bî, ket merhelekêk dî de. Û manîya hêdî hema fekî ya çi zatê Xuda tê de didît, mehebeta mehbûbê xwe yanî em bêjîn xoştiviyê xwe, dildara xwe, nazdara xwe tê de didît û giha wê mehebeta heqîqî û beşa me jî ya 44 îşev xilas dibit. Heta carekî dî em bigihên hevdu bînin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.